Belê em Kobanê dest pê bikin. Ji eniyên şer ev du roj ne bêdengiyekî ne normal xeternak li eniyên şer hene. Bi taybet milê başûr, milê rojhilat û milê rojavayê Kobanê çete xwe der dorana suîqast yanî xwe kom dikine, çeteyê xwe tînine bi cih dikine. Bi taybet gundê Şixler Li milê rojavayê Kobanê, her wiha gundê Hemdûn milê rojhilatê Kobanê, milê Çelebê jî başûrê başûr rojhilatê Kobanê li wê derê çeteyên xwe kom dikin û çekên giran li wir da kom dikin. Amadekarîn şerekî amadekarîn êrîşekî giran dikin. Wekî din jî yanî tibî şervanên YPG û YPJ jî ji bo di çarçoveya Parastina rewa de jî ew jî mewzûyên xwe de cî girtin da ku êrîşek sawan de were wekî mafê xwe yê rewa bi kar bînin, parastina cihê xwe bikin, parastina sînorê xwe bikin. Û ji derveyê wê li Kobanê jî îro ber baran pir hatiye. Rastî jî em îro çûn serdana hinek koçbera kirin. Dorpêç e, rewş pir xerab dibe, her diçe xerabtir dibe. Rewşa koçberan di sermayê de bê mazot, bê tiştek, bê tiştek xwe germ bikin pir zehmet e. Rewşekî wanî pir zehmet heye. Banga wanî yekser ku pêwîst e ev dorpêça ser Kobanê re bide ku mazot pêdivî jiyanê derbasî Koban bike ku rêveberî dikaribe wan bibe alîkar. Îro rêveberê xwe ser daxuyaniyekî nivîskî belav kir. Di wê daxuyanê xwe de jî bang raya giştî kir, bang saziyên navnetewî kir da ku bi lez têkevin hereketê da ku bi Kobanê re bibin alîkar ji ber ku her diçe koçberî zêdetir dibe. Bi taybet gundewarên derdora Kobanê cihê ku êrîş lê pir tê kirin koçberî ji wir çêdibe, bi taybet alî Rojava, alî Rojhilat, Başûr. Ji ber wê jî her diçe hejmar zêdetir dibe, hejmarên di nava Kobanê de pir zêdetir dibe. Di wextekî de ku av tune, kehrebe tune ye, Nan îna kêm dibe ji ber ku mazot xelas bûye firne nema dikarin rehet kar bikin. Derman di xestan de kêm bûye. Îro me çû serdana xesteya gurçik şiştinê kir. Di wir de ew xeste jî li gorî rayberên wê xestê, rêveberên wê xestê jî ku nêzî 30 nexweşên ê gurçikên xwe dişûn tên wê xestê dan diyarkirin ku ew xeste eger bi vî rengî derbas bibe û di vê çarçoveya ku niha ambargo heye ev xeste wê piştî çend rojê din ji xizmetê derbikeve. Xeteriya van nexweşa jî pir zêde ye ku tehlîke ser heyata wan hebe jiyana xwe ji dest bidin ji ber ku rewşekî wan î pir xeternak heye. Îna nema dikarin gurçikên xwe bişon.